Bîner û bîserên hêja ev dem û hemî demê hewa xweşî bin. Em di vê xeleka xwe ya nû de gotûbêj em ê mêvandariya berêz Fewaz Egîd bikin serkirdeyê Tevgera Çaksaziya Kurd li Sûriya her wiha hevrêzê Ofîsa Têkiliyên ji Derve ya Eniya Aştî û Azadiyê li Sûriya. Ji beriya em pirsê xwe arasteyî kak Hewas bikin em ê mihawirê vê gotûbêja xwe em ê bidine diyarkirin yek jî li ser Cinêv û muselsela Cinêv ya dî li ser Meclisa Wetanî û karê wê û têkiliyên wê û tiştê em ê elmuhim em ê li ser vê tiştê destpêkê di xîlalê di va 10 salên ku derbas bîn li ser muselsela Cinêv em dikarin nav lê bikin ev muselsela ku gor bîr û baweriyê me teva yanî ji feşelekî bero feşelekî dî yanî Cinêvê ti encam ji bo Sûriya û nexweşiyê Sûriya pêk neanîne. Di xîlalê va 10 sala de em her miletê Sûrî bi tevayî û Kurd jî her wiha weke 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 beşek ji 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 Sûrî her dîtin belkî Cinêv bibe çareserîk ji bo vê nexweşiya Sûrî ev aloziya Sûriya dest pê kirî ji beriya 10 11 sala mixabin yanî ti çareserî. Mixabin ti çareserî di vê Cinêvê de xelkê Sûrî nedî. Tevî wê hê hê alozî berdewam e, hê penaberî berdewam e, hê wek awa gotî yanî nanê xelkê nemaye, yanî ka Cinêv bero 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 kî ve wê vê vê xelkê bibê yan jê ev Mujtemeyê duwelî bêdeng e li hember veqa aloziyên henê, li hember serhişkiya nîzamê û her wiha muarede jî li aliyê dî lawaz e, ne kargêr e, ne qasî vî barê ku miletê Sûrî dayî milê wa vê endamê vê pirsê arasteyî kak Hewas bikin ka Cinêv wê vî miletî bero kû dê bin? Spas silav û rêz. Bêguman wek hûn dizanin yanî heke em behsa Kêm e nizanim. Rewşa Sûrî giştî bikin yan şoreşa Sûrî piştî 11 sal sere derbas dibin. Piştî wê bi yanî bi du salên ewil de dest pê Ez deng nakim kak Abdulbaqî. Dengê min tê? Ez nizanim ez berdewam bikim ez çawa bikim deng ez nizanim çawa. Ha, nizanim. Mümkün. Dengê çi min xweş e nizanim. Dengê te xweş tê me nizanim. Dengê me tê te nayê te nizanim. Nizanim wila ez ez. Em pirsa xwe dubare bikin em çawa? Tamam. Yani em dubare bikin de destpêkê wele çawa? Ah, da baş. Ya. Bînerên hêja biborin ji ber alozîk teknîkî ev problem me re çêbî em dîsa berdewam in di vê xeleka xwe de digel mamosta Hewas Egîd û li ser vê gotûbêja me dê diwarê Cinêv ka wê miletê Sûrî berovkûdê bibe her weka gotî dibêjin ma Cinêv e çareseriya gelê Sûrî yan jê rêrên dî hene ku doza Sûrî çareser bibe û hemî miletê wê bikin bikin mafê xwe. Mamosta Hewas em ê pirsa xwe dîsanê dubare bikin. Cinêv yanî piştî veqa feşela gor miletê xelkê Sûrî dibînê. Yanî wê hê berdewam bê yan jê wê berovkî miletê Sûrî bibe yanî baweriya xelkê nema bi Cinêv û danûstandinên ku heyvaya bi salaya li ser di gotina lev nakin yanî em berovkî dê diçin. Belê spas destpêkê silav û rêz yanî baweriyê min heke em lê binêrin mesela çîrok ne Cinêv ne wek cîkî wilo hatiye destnîşankirin Cinêv wek cîk yanî ofîsa bingehîn a UN tê de Hûn dizanin hemû welatê alozî li hundirê wê de çêdibin. Riyên çareserkirinê yek jê yan mesela şer çareser bibe û beşek wê ser bikeve û nemanê pêwîst e wekî dibêje ti danûstandin çêbe yan jê vê xelkê wê deverê li hevdû bikin û bikarin li hundirê welatê xwe de hevdû re rûnên û giftogoya bikin û bikarin bigihên encamna wê aloziyê çareser bikin û tê de parastina mafê her kesekî werê kirin yan jî tedexulatên duwelî çêdibin û dawiyê de biryarên navdewletî çêdibin û sedemên wa biryarên navdewletî etraf hemû mecbûr dibin danûstandinê li bin siha wê çavdêriya navdewletî de bikin tevlî yek ji daxwazên miletê Sûrî ji destpêkê de heta îro çavdêrîk navdewletî hebe ji ber gelek yanî em bêjin pêşxerî hatin li destpêka 2011 de wextê xelkê Sûrî derketin cehda û timamê xwe daxwaza azadiyê dikirin ji berî ev rejîm dest pê bike bi tifenga yanî pêşiya miletê Sûrî bisekine û miletê Sûrî bikuje ew bû sedem xelkekî mecbûr bû berevaniyê li cîkî de ber xwe de bike ciyê dî de bû rê hat vekirin û rejîm jî bû arîkar li pêşiya kesên girtî ê ê ê ê tendre û kesên mucrim hatin berdan her wiha xelkek tiyarat selefî ji derve jî destê xwe destwerdan kirin destwerdanên navdewletî çêbû bû sedem rewşa em dibînin ji 10 sala heta niha lê biryarên navdewletî hatin destpêkê ji komara heke em bêjin Camea Erebî biryar standin muraqibînê xwe vekişînin hundirê Sûriya de her wiha endamtiya Sûrî li hundirê Camea Erebî de bisekinînê heta ew hinek şert û merc danibûn mesela sekinandina şer guhdana daxwazê xelkê bikarê lihevkirinê komîtek hat çêkirin lê mixabin netacê wê jî tiştekî vê rejîmê bê guhdan ew ew daxwaz û ew nerîn bê guhdan hiştin derbas bin. Bû bingeh biryara navdewletî 2042 derket dûre heta dema ewil de Kofi Annan wek nûnerê yekê ê civaka navdewletî hat destnîşankirin çawa şer werê sekinandin çawa nê bikarê rêvedan û bênvedan bide xelkê xelk li deverê xwe bin hêzên leşkerî ê li hundirê bajara û gunda de werin kişandin komek biryar li hundirê wê biryarê de hebû. Lê mixabin ew jî ne hêza. navdewletî wek lazim yanî berjewendiyên hinek welat nehiştin ew mesele cîcî bibe ne UN jî wek bi rengekî aktîf karî rola xwe bileyzê bi wê meselê de. Dû wê de dîsa biryara 2043 hat, dûra biryara 21 18 hat, ew biryara 21 18 belkî bêhtir zelal bû nexşerêyek danî mesela çareserkirinê Sûrî wê çawanê gava tê de bavêjin komek mebûsînê navdewletî yan nûnerên nûnerên emîndariya giştî hatin gotin Kofî Enan û Axdar Brahîmî û Stîvan Dîmistora belê û niha Gêr Bêrlison yanî gelek ji xwe esasen wa îstîqala xwe da û berdewamiya vî karî berdewam bû li ser bingeha biryara 21 21 18 2015 de biryara 22 54 ya heta niha li ser bingeha wê ew jî ser bingeha 21 18 hat avakirin ser bingeha wê ev danûstandin çêdibin. Danûstandinên Cinêv gelek ger çêbûn. 2014 de Cinêfa em nav lê bikin Cinêv hemû ji xwe ya ewil çêbû mixabin bê Sûriya bû kesek Sûrî tê de hazir nebû biryara navdewletî a hatî derketî ne ne bi hazirbûna Sûriya bû lê Sûrî mecbûr bûn bûn beşek ji vê biryarê mesela danûstandinê de. Rejîmê ji 2014 heta ez dikarim bêjim 2018 neh qonaxên Cinêv çêbû. Neh qonaxên Cinêv tê de wekî dibêje ser mijara wa sala berdewam kir lê rejîmê va civata hemûyê de yek civatê tenê belkî rastorê rûniştinek çêbû û wê dê de Dîmistora got wela min încazek kiriye û sûretek tê bîra we girt bi sê tawlê opozisyonê û tawlek a rejîmê min kariye ez Sûriya li hundirê qaekî de el hevdû kom bikin. Tefkîra încazek bû rengî tevlî baweriyê me de yanî ti pêşveçûnê fi'lî nebû tenê daxwaz bûn kaxet bû gotina kaxeta bû lê pêşveçûnên fi'lî li wê meselê de nebû. Heta gotina yanî menzûr mefhûmê hat avakirina çar sîle. Yek jê mesela em bêjin hikûmeta veguhêz yan ya întîqalî hat navkirin a di mesela destûrê a siyê mesela hilbijartinê a çarê mesela tîrorê. Irhabê erê. Belê va va çar sila de terkîz piştî piştî civata neha a me me li Viyêna kir baweriyê min de hingê danûstandin bêhtir Rûsa şirîk bûn danûstandinê de Rûsa dixwest em bibin beşek Kongreyê Soçî ê darxistin. Hûn zanin encamê Kongreyê Soçî ê hat darxistin jî zelalî komîta destûrê yek ji encamê Soçî ne. Erê bingeha biryara 22 54 lê yek ji encamê Soçî ne. Dixwest opozisyon tevlî bi hingê biryara opozisyonê tevlî Soçî nabe ila hinek şert û mercê wê hene. Ew şert û merc wî demî de jî me got vê bin çavdêriya navdewletî de bê vê wekhevî em çona Soçî herê Soçî vê hinek xalê bingehî ê li hevkirina siyasî hebê em bikarin wê dê em û rejîm bêjin wela siyasiyên me îtîfaq li ser vê kiriye ser bingeha wê em ê werin destûrê dan. Lê bê îtîfaqa siyasî em herin mehrecanek xîtabî wek we dît li ber çava bû mehrecanek xîtabî xelkek bi hezarê kesa têbînê bêxe qaekî de roj û şevekî de tê çi încaz bike şindirê wê de. Me ew beyana xîtamî a Soçî bi rastî hinekî li Viyêna hat munaqeşekirin, hinek xalên wê naveroka wê hatin munaqeşekirin lê wek tiştê hingê me dixwest Rûs timamî wek me nekir hinek tişt belkî bin fişarek navdewletî xist bin xizmeta biryara 22 54 û bin çavdêriya wê de ew bû sedem nûnerê civaka navdewletî mebûsê navdewletî wî demî de Stîvan Dîmistora ço hazir bû lê opozisyon hazir nebû beşê xwe siyasî de ez dibêjim lê netîce îtîfaqa Tirkî û Rûsya û Îranê bû sedem beşek ji opozisyona bin seha navê çekdarî de birin hazir bû ew jî nekokî çêbû mal metar de asê û hûn zanin yanî wî demî jî bi çi rengî têkilî hat kirin wa şandar e. Mixabin Cinêv tiştê girêdayî bi mesela distûrê re ev qonax yanî a dawiyê derbas bû gera hefta a komîta distûrê bû. Gera yekem belê. Belê yanî niha xem nake yanî ev qa gerên Cinêv yanî ê min bîro baweriya min de heger bi vî wetîra henê yan vî şêwazê henê ev danûstandinê henê bibin ez bêjim cewla pênciyê jî ji vê Cinêvê yanî her ev tasa her ev hemam e yanî tê çareseriya miletê Sûrî ev kesên derbeder ev kesên bêmal ev kesên yanî nanê wan nîne ev kesên yanî bi rastî rewşekî gelkî aloz e li ser ser wezayê Sûrî de hatiye yanî ne bes Kurd tenê Kurd jî û Ereb jî û hemî kesên Sûrî yanî bîne bin xeta fiqra herî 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 nebaş de jî yanî. Ne yanî her tişt giran biye ne pere mane ne şixul maye ne kar maye ne tiştek maye yanî her divê gereka henê de û çûnûhatina henê yanî heta niha çi munaqeşe dikin yanî munaqeşa destûr yanî em wek em hemî jî dizanin yanî destûr çênabê illa piştî Texyîra nîzamekî yanî piştî wê distûr çêdibe û nûkanê întîxabat çêdibin û nûkanê hilbijartin û tiştî welê çêdibin. Na kekê Şiyar bes hinekî mesela beşê taliyê distûr çênabe ne mesela gotina nîzamê de bê hinekî ne wilo ye yanî.